Bismillahirrahmanirrahim. Gelin insana de zamanı cehaleti da zamanı beriya devre hayatı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da wan müşrika kavaku sebiyon kizik çedbun sera kısım berxu jantire qeytişeki pur güneye Digo me çava derin nava toplumu me çava derin nava insana kaviye hale qizam cebiye radbun qizahu dikuştun. Hele havînê orta havînê ku hewqa qûm germ bû dibirin qûmê dikolan mezet çêdikirin zikê qûmê da bi wê germayê qîza xwe dixistin binê qûmê û wê qûma germ davêtin ser wan dikuştin bi wê wehşetê. Halbuki dünya îro texmînen 8 milyar e nîvî wî zilamın nîvî wî pîrekin. Ne zilam be pîrek tune ne ji pîrek be zilam tuneye. İca maalesef em werin îro dewra teknolojiyê dewra bilgiyê îro jî maalesef li hinek ciya keva kusebiyê wan keçik çêdibin serê xwe dixin ber xwe ji wan tirixê kabine dinya xerabiye kabine çawa çêbiye. Ama ku kurek çêdibe davet dikin, keyf dikin, îro teknolojiye heye di WhatsApp'e de, Facebook'e de, Twitter'e de resmî wî roja ewilda nîşan din, kurê min çêbiye, filan biye, qurbana jê dikin, mewlida din vesaire. Ama kêzik çêdibe maalesef ew nakin. Halbuki kêzik şîrînin, kêzik en êku ji dew bavara paşê jî dibin kêzikin, o êk güne jî kêzikin. İşte maalesef ez bala didime ki di devre me îro da jî hinek insan ku dibin xwedê giravî em filanın, em demokratın, em nizam çine filanın bala didî wan di malê da nava kîskê wan kurkê wan da ferqekê ye feqt dixin navê. Bala didî ki hinek insan tapoyê cî nedê difrojin wan re tapoyê wan bavê wan e destê wan da difrojin mesela Tilriyê wan nerî, şaşkê wan nerî, til cibê wan nerî, til xeberdana wan nerî, ku dava İslamê dikin, dava filanê dikin hinek kitabî maalesef til wan jî nerî di mala wan da edalet tune, nava zaroka da edalet tune, li kurka çavkî ayrî dinêrin, li kîzika çavekî ayrî dinêrin. İca gelî insana, gelî Müslümana niha sevî gevatê dünya bi îrada xwe nayê dünyayê. İrada Rabbi alem etti dünyayı. Yani korek küte dünyayı khodi ve korek çekir ya kızik işte dünyayı khodi ve kızik çekir yani. İca Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rokün meşterun işte sahabi doravine debeki kesi ku daha keçke xu insani wan mezin bike, ahlakı insani mezin bike, ser terbiya dini İslami wan mezin bike, bil mecoroji vesaire, o bdile wan jiwan bizevjine ciye xud cennete da hazır dike. Sahabi ki lüle demek ki keçeka vitene dibe ya Resulullah yek dibe beli yekş. İca geli insana meş korki xura çıkır ama ayrme nekhin nave em şikeçka rajiyü bikin. İro bala dedim ki linek ciya korek çid xwaze jir dikirin. Cil be, sol be, gezmah be, telefon be, tablet be, bilgisayar be, hatta taksi bile dikirin ama keçik ne vere jber deri gav ki piyagba veje. Avana yanlışın. Keçik şirinin, keçik günene. İca roja yazdı mehi Sa ilan kirine roja kirçka. İcat temenniya min, heviya min, Rabbi alemi eve kudu tamamı dünyada keçik huzur bin, namus bin, şeref bin, bedil rahat bizevcin, o bedil rahat sebiya bin dünyayı, bedil rahat emri xud derbas bikin. Eğer de fakiri da, eğer de zengini da. Ama maalesef îro gelekî dünyayê maalesef ji dewla cehaletê xerabtir biyê hinek keşka zulm tê kirinê îca temenniya me Rabbi alemê ev e ku keçikê tamamê dünyayê ku bi huzûr, bi şeref, bi
namus ciya bikin. Û te bimînin di xêr û xweşê da û temam emanetê xwe dabin.